ji destpêka şoreşa Sûriye berî hemû aliyên siyasî ciwanên Kurd hevrêzin xwe ava kirin û bi kursî tevlî şoreşa Sûriye bûn û li hemû navçeyên Rojavayê Kurdistanê xwepêşandanan heftiyan e di roja înê de li dar dixistin. Di wan xwepêşandanan de ciwanên Kurd sloganên ji desthilatê derkeve ey beşar, gel dixwaze rejîm hilweşe, bijî yekîtiya gelê Kurd hatin bilindkirin. Piştî ku Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye hat avakirin, ciwanên Kurd di xwepêşandanên xwe de li dijî rejîma Esed berdewam bûn û hin ji wan tevlî xwepêşandanên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye bûn. Di Temmûza sala 2012 ve rejîma Esed navçeyên Rojavayê Kurdistanê radestî Partiya PYD kir û hin bi hin Partiya PYD hewl dida rê li ber hemû çalakiyan bigire û xwe ku desthilatekî ferz bike û daxwaza wergirtina moletê an ku terxîsê ji bo hemû çalakiyan kir. Lê ji ber got aliyên siyasî û tevgerên ciwanan ew desthilata PYD bi nerewayî didîtin, tu molet cî wernegirtin û ew yek bû sedem got PYD bêhtir fişarê li ser her aliyekî got ne bi rêveberiya wan re be. Piştî wê yekê PYD destbigirtina ciwanan ji bo leşkeriya xwe ya neçar kir û bi sedan ciwan bi şîweyekî got dîmenên rejîma Behestanîn li ber çavên xelkê girtin û bi hezaran ciwan ji bo yasayê koçber bûn. Li gorî got di daxuyaniyên partiyên siyasî û tevgerên ciwanan de dihat got tu carî ciwan ji erkê berevaniyê nerevîne, lê ji bo ferzkirina aliyekî tenê bi desthilatiyê û neqebûlkirina wê ji birayên xwe yên Kurd di partiyên din de her wiha neqebûlkirina wê ji pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê re. Tevî xweferzkirina biçekan ji aliyê Partiya PYD ve ciwanan lê dijî kiryarên Partiya PYD mangirtinek li bajarê Amûdê li dar xistin. Lê di 27 Hezêrana 2013 de çekdarên PYD êrişî wê mangirtinê kir û 6 welatiyên sivîl di nav wan de 2 zarok jî hebûn kuştin. Partiya PYD di kiryarên xwe de di girtina ciwanan û rojnamevanan û siyasetmedaran de berdewam kir û di vê dawiyê de jî di bin sîwana zimanê Kurdî de îdeolojiya xwe derbasî rêbazên xwendinê kir û ew yek bû cihê nerazîbûna hemû aliyên siyasî û civakî û rewşenbîrî. Got Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye biryar da got xwepêşandanên aştiyane li dijî wan kiryarên PYD derkeve. Di vê dema dawî de sê xwepêşandanên ji aliyê encûmenê ve li bajarê Tirpêspiye û Çilaxa û Dêrikê hatin li darxistin û ciwanên Kurd tevî rewşa xerab û rêjeya bilind ya koçberiyê bi berfirehî beşdarî wan xwepêşandanan û mangirtinan de bûn û li gorî daxuyaniyên wan aliyên ciwanan got endamên wan radestî êrişên çekdarên PYD hatine û ew karên xwe yên aştiyane li dijî kiryarên PYD ranawestînin.